Belê bîneran helbete parêzgehanê na weko cografî bêguman bi piştwêne û umqê hem emnî hem yê aboriya Herêma Kurdistanê tê hesibandin. Ev xwe jî dêr zeman da rêreweke stratejîkê bazirganî bûye, navendeke aborî bûye. Di heman dem de hevsînorê bajarê Dihukê, parêzgeha Dihukê ye û ya Hewlêrê ye jî. Êdî gelo ev astengiyên hatiye pêş, mîkanîzmê çareserkirinan berevkî vediçe ji ber ku xelkekî gelek taybetî li parêzgeha Dihukê, li bajarê Dihukê bêguman karê wan, kesabeta wan, tîcareta wan û beranîna wan li parêzgeha Neynewa heye. Di nava bajarê Mûsilê de bi diyarî kirî rewş çawa ye? Şukrî Cemîl, Serokê Jûra Bazirganî Pîşesaziya Dihukê û li Dihukê digel me. Kak Şukrî dema te baş be. Enî gelek caran ev pirsgirêke hene li zalgehan nahêlin weke pêdivî pêguhartina bazirganî hebe. Ev otombêlên barhalgê biçine bajarê Mûsilê ku navenda parêzgeha Neynewa ye. Kewata çareserkirina vê rewşê berevkî vegeş gelo? Zor spas. Alûgoriya bazirganiyê navbeyna parêzgeha Duhokê û parêzgeha Neynewa salanê di borî de qebareyekê mezin hebûye. Ev bazirganiye li pêşiya çendîn sal e ku bazirganê me yê parêzgeha Duhokê ku gelek veberhênan encam daye li parêzgeha Neynewa. Ev Alogoriye ku me got pêşwext hatibû encamdan ku vê dîmayîkê ku bi rastî jî ku sebebê nerehetiya li bajêrê Mûsil peyda bûy ku li hatina DAIŞ'ê û ev alogoriye bi êkcarî ku hate rawestandin û nema û gelek zarar bi bazirgan û veberhênerê me yê parêzgeha Dûrî ket welê cihê daxê ye ku piştî nemana DAIŞ'ê û Iraqê çend berbest çend asteng Rêya alûgorîkirina bazirganiyê di navbeyna Herêma Kurdistanê û parêzgehên diyên Iraqê de ev berbeste diyar bûne ku li êkê heşt zalgehek li Sedam Mûsil hate danan ku nehêla hîç babetekê berhemê Herêma Kurdistanê kargehên Herêma Kurdistanê derbasî Mûsil û bajarê diyê xarûya Iraqê bibin. Rastî jî ev beşî dê bite ziyaneke mezin li ser gelek sektera. Çunku Belê ka şukrî te xwe jî beriya çendekê seredana parêzgeha Neynawa kiribû. Tu digel parêzgarê Neynawa civya bûy. Serokê Jûra Pîşesazî û Bazirganiya Neynawa jî bû me axivî ez barim te guhdarî kir. Ewî got ku em bi îsrarîn vê pirsgirêkê zîtirîn wext li bi bingehîn çareser bikeyn. Kewate gelo îradeyeke wisa heye, tiştekî wisa heye? Em wekû Jûra Bazirganî û Pêşesaziya Duhokê her li ser hildana vê kêşeyê me hemî hewl û bizavê xwe kirin û em di hemahengiyê de bûn digel hemî cîheta hem yê Hikûmeta Herêma Kurdistanê û hem jî yê Hikûmeta Iraqê ku ev kêşeye gelek serhilnedetin û arîşe bête çareserkirin. Me jî wekû Jûra Bazirganî me seredana Mûsil kir û me seredana parêzgarê Mûsil kir me ev arîşê Peyda bûn li zalgeha Mûsil me wek waqi' gehandinê we hewlê dixwe me dan ku ev qerebalixiya zora mezin nemînitin. Her çende ku li berî niha Hikûmeta Herêma Kurdistanê li gel Hikûmeta Iraqê gehişt bûne rêkeftinekê ku ev rêke bête xweşkirin heta êkî neh ku ew moletê Wezareta Bazirganî û Pêşesazî dayne kargehê me ku kar ser bête kirin û ewraqê îtîmadê li Bexda bêne dirustkirin, bes wekû Jûra Bazirganî û Pêşesazî em dibînîn ku gelek kêşê dî dê ser hilden piştî yekî ne. Ji ber hindê jî seredana me bo dev parêzgarê Mûsil êk ji xwe serendana bû ku serederiyeka baş li gel van balhergira bikin ev ê ji Herêma Kurdistanê di rêya zalgeha Mûsil re derbazî Mûsil û bajarê diyê naverast û xarûya Iraqê dibin. Ji ber hindê jî em daxwaz dikeyn ku hewe rolekê baş hebitin çiku hîn wekû parêzgeha Neynewa bo me gelek giring in we gelek Kewata bersiva parêzgarê Neynewa çi bû kak Şukrî û di heman dem de di piştî êkî neh proje çi ye, nexşe rê çi ye, şêwazê serederîkirinê di gel van pêşhatan dê çawa bît gelo bi dîtina te? Her demildest parêzgarê Neynewa peywendiyekê da ku moleta 24 demjimêran da ku ev kêşeya qerebalixê li zalgeha Mûsil nemînitin. We daxwaz jî me jê kir ku em pitir ê ku du bibînîn li gel berpirsê hewayê peywendîdar vê babetî ve. Kombûn hate kirin, daxwaza kombûneka dî hate kirin ku piştî Du roja yanî dilxweşî jî be jî em demê çûyîne parêzgeha Mûsil me dît kêşeya qerebalixiyê nemabû li zalgehê û. derbasbûn gelek asantir lê hatibû. Kombûn jî ya pêkhatî bû ji parêzgarê Mûsilê û her wisa jî serokê jûra Mûsilê ya bazirganî û serokê pêşesaziya Mûsilê her wisa jî rêveberê gomirkên Bakur yên Mûsilê û her wisa jî rêveberên polîsên zalgehê Mûsilê ev gilewgazindê bazirganê me heyîn ev nexweşiyê ser hildayîn hemî me gihandine di kombûnê de me gihandine bi raporteka têr û tesel ku em van babeta çareser bikeyn. Babet ne her ew babet pirê ne ku ew kala û ew kelûpelên barhevgirên ji derveyî welatî tên bi rêka zalgeha mîsil ku bêne pişkinînkirin yan jî bêne tetqîqkirin ewraqê wan eger rûsûmatê wan dîv tarîfa îtîhadî bitin resmek jê tête wergirtin eger jî kêmtir bitin baqî jê tête wergirtin yan jî ku ew kelûpelên li Herêma Kurdistanê yê li kargehê me kar dikin ku molatê wan bêne îtîmadkirin li Bexda babetê dî jî me me hebûn me li gel gengeşe kirin ji wana Babetên kargehên biçîk, babetên kargehên wan molatê ku ji wira bazirganî pêşesazî de ku bi hezara kargeh me hene li Duhokê kargen, berjewendiyê wan li Mûsil hene, berjewendiyê wan parêzgehê dît hene, evrûke parêzgeha Mûsil piştî hatina îstiqrarê careka dî ev ev weberhenêrê me kar dikin li Mûsil, ewan fir'et xwe li Mûsil danayne, ev e çawa tê alûgoriya xwe ya bazirganî kin. Em daxwazê dikin ku ev babete jî bêne çareserkirin, ew kesê dişêtin. Kewata Kak Şukrî, wek ku min destpêkê jî gotî tu zanî jî ku parêzgeha Neynewa hem umqê emnî ye hem umqê aborî ye ji bo bi taybetî parêzgeha Duhokê tu zanî jî kenî û ji bilî ku piştî netewa Ereb duhem mezina netewa ku li sindûrê parêzgeha Neynewa dijîn ji xwe her Kurd in. Kewata gelo weke te gotî bi hezaran xelk heye kesabetê li Mûsil dike, kargehên biçûk mezin hene tên û diçin tîcaretê dikin, kar dikin û ber anînê dikin û heta dawiyê. Kewata gelo di vî çarçoveyê de yanî we çi kiriye, çi umêdek heye ku êdî pirsgirêk nemîne êdî ev xelkê azad bê ta nûçûnê. Ji xwe navbeyna Duhokê û Mûsil wekû senterê parêzgehan, bajaran kêmtir saetekê ye. Her di nava kombûnê de me îşaret bi vê hindê da ku em wekû parêzgeha Duhokê û parêzgeha Mûsil me umqekê stratejiyê hey, peywendiyê di giringê de heyn, têkeliyeka gelek yekcar mezin ye hey, xelkê me li vêrê kar diketin, ferqiya xelkê me û xelkê wan divêt neête kirin. Ev babeta me hemî bo dane rûnkirin, her çende me bo diyar kir, me got eger hat û ev zalgehe wekû zalgehe wekû Gumrikeka nêvdewletî kar bike gel Herêma Kurdistanê û bi taybet gel parêzgeha Duhokê, wî wextî hîç bazirganekê parêzgeha Neynewa û her wisa jî yê parêzgehên diyê Iraqê neşên bên parêz bazirganiyê li Duhokê, li Zaxo, li Mucemea Ticariyê me bikin, neşên kalaya bi xwe veguhêzin. Her wisa jî me îşaret bi çendîn Kompaniyê neqlê heyê heyn ku tiştî neqil dikin, kelûpela neqil dikin ji Bexda bo Mosilê, ji Mosilê bo Duhokê. Ew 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 di çawa şên karê xwe kin? Divêtin em ev arîşe bêne çareserkirin berî êkîne her wisa jî ev e bêne diyarkirin ku di hîç dinyayê de zalgeh yan gumrik nabeyna bajêr û bajêra de nîne wekû destûr, wekû hîç deqekê ya Gelo ev zalgehên tu behs keyî, zalgehên grûpên çekdar in ku tu zanî parêzgeha Neynewa piştî 2017 bi diyarîkirî komeke grûpên çekdar bi nav û nîşanên cuda li wê hene. Ev zalgeha grûpên çekdar serzal in an zalgehên fermiyên hikûmeta Iraqê ne û sebaretê ev pirsgirêkên te behs kirî û mêdeke ye çareser bin? Eger em bên biçîn babetê dirust bigerîn, babet ji nivîsîngeha giştî ya serokê serokwezîrên Iraqê çêbûye û derketiye. Bo hindê jî ew ew nivîserê hatiye kirin, ew mihzerê hatiye nivîsîn bo teshîla bazirganî ye, bo sanahîkirina cimûcola bazirganî ye. Ew dibêjin berî vê gavê gelek bazirgana, gelek şofêrên barhergira gazindê xwe digihandine me. Digotî em li gelek zalgeha rastîn, ev zalgeha hemî me pişkinîn dikin, ev zalgeha hemî paraş me werdigirin. Dibêtin em bazargeha neheyîn. Ew li dîv vê babetî dibêjin em yek zalgeh bidanîn ku em ev barhergirê bêtin em bişên evî balhergirî. Tedqîq bikeyn, paşî bişte wî cihê mebest ew ê bibêtin ku kesê dî heq nebitin pişkinîne ser biketin. Bes em bînîn hosa nîne, em bînîn ku ev e şerekê dî aborî ye gel Herêma Kurdistanê tête kirin, ev e bi hindê ye bo zeîfkirina wan kargehan ev ê li Herêma Kurdistanê kar dikin, ev e bi hindê ye ku careka dî delîvê dikarî li Herêma Kurdistanê kêm bineve, em jî wekû Jûra Bazirganî û Pêşesazî di hewl û bizavê di xwe dayne li gel Hikûmeta Herêma Kurdistanê ku vî babetî bi cidî bête werbigiirtin ku ev babete rojane germ bibitin berî yekî ne ku em gelek kombûnê dî bikeyn. Her çende cenabê parêzgarê Mûsil we'deka dî da me ku em kombûneka dî ya berfireh hem li gel aliyên Hikûmeta Herêma Kurdistanê yên Wezareta Bazirganî û Pêşesazî her wisa jî yê Hey'a Weberhênanê û yê Geşepêdana Pêşesazî û li gel yên Wezareta Bazirganî û Kanzaya Hikûmeta Iraqê û Heya Îstîsmara Hikûmeta Iraqê û geşepêdana wan ku em kombûneka berfirehtir bikeyn di rojanê di bêt de ku em pitir vî babetî ron bikeyn ku rêgiriyet rêgiriyet hatine dirustkirin derheqê alûgoriya bazirganî de ku ev rêgiriye nemînin. Belê madem diyalog heye, gotûbêj hene, serdan heye, weke te gotî parêzgarê Neynawa alîkar e, ji xwe cêgirê wî jî Kurd e, êdî bi hîviya çareserkirina vê pirsgirêkê ji ber ku bi jiyan û jiyara xelkekê zor ve girêdaye. Şukrî Cemîl Serokê Jora Bazirganî Pîşesaziya Duhokê û li Duhokê digel min bû. Gelek spas.